Êvara we bi xêr, hûn tev çawa in? Ez hêvî hûn tev gelekî baş bin. Hûn bi xêr hatin bernameyê me Qal û Qult xeleka pênca. Îro mijara me femînîzm e. Kî zanê femînîzm çi ye? Heger hûn zanîbin ez bi hêvî me hûn komentê xwe deynin bê hûn çi zanin li ser femînîzm. Îro mêvana me mêvanek gelekî balkêş e, gelekî bi qedr e, karê wê gelekî pîroz e. Ez bi hêvî me hûn jî bi xêratina wê na bikin, hûn pirsê xwe ser femînîzm ji me deynin, hûn çi dixwazin nas bikin ji bo ku em ji hevala xwe yê hêja em bipirsin. Û mixabin îro jî nûçeyek nû giha me pîrekekî Sûrî li Tirkiyê dijî youtuber e û Yani ez gelekî aciz im, ez nikarim ez nikarim ez behsa vê mijarê bikim hingî dilêkî dişkêne. Bi rastî ez nizanim çi bêjim. Ji hat yani lêdan xwariye ji zilamê xwe û mesajek di riya sosyal medya re belav kir û giha gelek jina û ez em ê em ê ser vê mijarê jî em ê teban em ê biaxifin û ez bi hêvî me win Hûn komentê xwe jî ji me re deynin, hûn pirsê xwe jî ji me re bişênin. Ji ber ku mixabin ev mijarekî ku em her ro dibînin û her ro bi seda jin û bi hezara jin di di malê xwe de ji ji ber mêrê xwe û ji ber malbata xwe di di yani di halekî gelekî teng de dimînin. Bi xêratina roj da bi mir bikin ji bo ku em dest bi weşana xwe bikin inşallah. Binêrin. Em ê dest pê bikin. Êvar baş Rojda. Êvar baş Zîn. Tu bi xêr hatî, tu çawa yî? Ez baş im, sax bî. Tu çawa Ez yî? gelekî spasiya te dikim ji ber ku tu beşdar bû di bernameyê me de Rojda. Mixabin yanî xerbetekî me yî besît çêbû lê te gelek te qebûl kir fa ez gelekî memnûn im gelekî spas ji bo te. Ez bi xêratina te dikim dîsa. Rast e adî ye em heme li xeleta de derbas dibin tiştekî normal e. Ez spasiya te dikim Zîn, spasiya megezîna kurdî dikim ku îro hişt ku ez bore li bernameyê we de qal û qil mêhvan bim. Gelek spas Rojda dîsa tu bi xêr hatî. Ez dixwazim tu piçkî tu behsa xwe bike ji bo kesê ku te nas nakin te nas bikin Rojda kî ye çi dike di jiyana xwe de. Navê min Rojda Elî ye. Ez rojnamevanek Kurd im û naşîteke nesewî Kurd im. Ez tehqîq û meqalat, teqrîrê sehefî ji gelek muesesatê îlamî Kurdî û Erebî re dinivîsim. Ez li hevgirtina jinên Kurd li Sûriyayê Rûdos îdarî me bware û ez li Elmanya dijîm lê ez eslê xwe ji Qamişlo me. Bi sax be. Karê xwe yê sehefî re jî ez xwendina interior design dixwînim ew weke dibêjin hendesa memarî daxilî qismê design û dîkor. Gelekî xweş e. Tu qismê ku tu dixwînî bi rastî tiştekî gelekî ana hewce ye û lazim e di civaka me de. Kewnê gelek xelk wilo du mezahira dikevin û dîkor gelekî dora xwe dilîze. Ji ber ku sûretê xaricî gelekî muhim e ji her kesî re. Rast e ya na? Rast e lê her do jî êm ez dibînim her do jî muhim in. Vê esas ava bê, esas qewîn bê heta tu sûretê zahirî baş bikê. Bê esas nakeve zahirî. Gelekî rast e. Divê mirov ji hundirê xwe ve paqij be û xweşik be heta ku mirov ji derve jî xweşik be. Rojda te behsa te behsa tiştekî kir te got ez naşîtekî nesewî min nese yanî tu bi debit çi dike dikarî behsa vî tiştî bike. Ez karê nesewî dikim. Ew jî li nesewiyet fikreke îmana min vê fikrê hatiye û ez serê kar dikim. Teban nesewiyet wekhevî ye bêna zilam û jinê. Min vî karî kir kengî ez nabînim demeke mueyen hebû ji ber ku êm ji roja ku ez hatime jiyanê min nesewî li heyata xwe de mumareset kir. Yanî Malbata we de hebû yan tiştekî ku te iktişaf kir, tiştekî ku tu li dû ketî? Rast e Zîn malbata min de mama min hiqûqî ye û bi jinan re kar dike ew jî nesewî ye. Wê hişt wê azadiya min da me, wê hişt ez qeraratê xwe bistênim. Ez distê xwe qeraratê xwe bistînim lê ez dibêjim ku dayikam tenê yanî nesewî bana belkî ez nedigiham vê merhela ku ez nihakê gihamê de. Bavê min jî fikrî nesewî bû, azadiya min da me. Ti carî nayê bîram ku bavê min tedexul kiriye li qeraratê min de, nesîhet da lê ti carî tedexul nekiriye li qeraratê min ê mesîrê de, qeraratê min li xwendinê de, li libsê min de. Fa ji çûçkaniya xwe de min nesewiyet mumarese kir heta ku ez mezin bûm. Wextê ez mezin bûm Zîn ez ketime medresê de medrese bûn piştî ku yek merhela pêşî îbtîdaî xilas kir medrese dibin medresê Keçikal hal xwe û xortal hal. Eywa. Hingalê me baş mujtema nas kir, min nas kir ino mujtemeyê me fikrî fikrekî zikûrî ye. Yanî ne ew tefkîra ku li malbata min de bû. Hingalê hevalê min î keç jî çêbûn, qisetê xwe ji min re digotin, behsa çîrokê xwe dikirin, çi bi wa li malê ji çêdibê. Min nas kir ino ne her bav weke bavê min e, ne her malbat weke malbata min e. Em karin vêna derxin ino Zilam jî nesewî hene, rast e? Rast e, ez dixwazim vê fikrê botihînim. Nesewiyet ne tiştekî hikr e bes ser jinan. Nesewiyet dikarê zilamekî nesewî bibînê, dikarê jineke nesewî bibînê. Li ino nesewiyet fikrê wê esasî ew wekheviyê re ye, bêna jin û zilam. Fa weke ku min ji te re got hinganê wexta min ev tişt li mujtema de dît, Min tefkîra mujtemeyê zikûrî dît, hinganê min dest pê kir bi nesewiyetê ke kar. Yanî destpêka min kar re hinganê wexta nûka ez ketime medreseyê jinan. Yani tu di emrekî çûcik te de dest pê kir, di civakeke wek Qamiş de di ji te re ne zehmet bû ku tu fikrê xwe û daxwaziyê xwe tu bidê xuyakirin? Rastî zehmetî gelek daîmen hene. Bilaxas wexta yek dibelişê bi şe'lil am de kar dike. Wexta qediyeke te hebê, fikrekî te hebê, îmana te bi wê fikrê were û wê gelek weke ku dibêjin tehecum ser efkarê te wê hebê. Yanî çi kesek li şe'lil am de kar dike zîn wê du beş hebin. Beşek pê re ye û tiştê ku dike beşek jî neqda wî dike, neqdeke pozîtîv, neqdeke bena û her du jî rast in yanî her du jî riyeke wa heye ez îhtîrama her du terefa digirim. Lê wê terefek jî heye terefekî siya ew teref wê bêrî bê. Wê telîq ne exlaqî terîqeke tehecumî ser te nivîsê yanî tê kevê gelek sefhatê xelkê ku li şenê li am de kar dikin tê bînê karekî gelekî pîroz dikin lê mixabin tê kevê komenta de tê bînê gelek tenemur ser waye tehecum ser waye bes ev Belê ez xwazim ez behsa vî tiştî ez ser te bikim jî yanî xita em di nav civata me re di nav ştexaliyê me re ez xwazim ez bipirsim jî bê heger tu jî Tu muared ma ji va tiştê wilo re ji ber ku tu nikare yanî tilîkê te tev ne wek hevdû ne kes wek yekî jî nafikire û mixabin yani taybet di civaka me de gelek xelk konservatîf hene yanî û çawa jî teqebula fikrê nû nakin fa ez dibînim wexta ku tu postekî tu daxê ser laşê jinê yan mesela em ser pîriyod em biştexilin ser dewra şehriyê ber em bêjin em bînin xelk dibêjin em aha tu behsa çi dike yan tatî çi ji kîr dibêje ev tiştê ha ser te re jî derbas bûye ya na? Rast e Zîno ke ku min behsê kir her kes li şe'n li em de kar dike wê vî tiştî bîne lê karê nesewî karekî hesas e bêhtir weke ku te behsê kir. Yanî efkarê yanî xelkê ku tehecum kir gelek bûn. Lê ew nuqteke îcabî li vir de hebû û malbata min dema min dikir. Fa her car meselen komenteke selbî dihat malbata min hafiz da min ku ez tiştekî baştir biqedimînim. Lê ew tehediya herî mezin û zehmetî ew bûn û çilo tê vê vî zilamê şerqî ê efkarî efkarine zikûrî ne Tê hêlê qayîl bê vê seyterê ji nav destê xwe derxê. Tê çilo hêlê ev zilam qayîl bê inu nas ke inu jin ne ne ebd e, ne ew ê wê seyterê serê kê. Û em xwe ke insan bi xerîza xwe yê beşerî em hub seytera cem me heye. Em dixwazin seyterê bikin. Fe ev tişt gelek wext xwar. Lê ji min re keroj. Zehmetiya herî mezin ew bû wexta jin dijî mafê jinê bûn. Em lê behsa vê nekiribane. Rast e. Rast e. Min jinên dîtin û gelek keçikê dora min bedêla distê min bigirin vî karê ku ez dikim didê mafê jinê bûn û ew jî ji ber ku pişîr re ubûdiyet vexwarine. Yanî çuşkanî ve ev dersixîye li mêjiyê wa de. Nikarin vê suhuletê istixna ser wê fikrê bikin. Fa ev piçekî wext dixwe ji min re kenesewî ino vê ez pêşî dest pê bikim bi jina re, dûvre ez werime zilama, dûvre ez werime mujtema. Gelekî rast e. Ê muxta ez dinivîsim Zîn, ez zanim tiştê ku ez ê nivîsim wê tehecum serê çêbê. Rastî yanî. Ez çi mewazî leno mewazî behsê dikim mewazîya ne hesas in. Ne her kes li civaka me de karê behsa van ew karîbê eno bikê wê curetê eno behsa van mewazîya bike. Yanî ez zanim wê tehecum çêbê, ez zanim gelek wê dijî min bin lê ev ew komentê ku dinivîsin hafiz didine min ku ez tiştekî baştir berdewam bikim û ew koment jî weke ku min got bêrîne koment ne muhemeş in bi nisbet ji min re keroj. Rojda niha min di nav komenta de xwend ku hikm dîn ev tiştê ha çêdibe ev tehafuz heye. Bi reya te dora mezin dîn bi xwe dilîze yan jî tenşîa yanî xita ana tu dibêjî wela malbatan piştgiriya min kir û ciya min jinekî nesewî bû, femînîst bû, bavê min jî her wiha. Te tu dibînê îşê dîn jê heye yan tiştekî muteliqe bi zira me ro, fitra me ro, bi malbata me ro? Eşê her do ka jê ye. Leno mujtemeyê me hesêb dikin eno nesewiyet fikrekî muteterif e. Eşê her do ka jê heye ji ber ku nîzama me, qanûna me ser şerîa îslamî hatiye avakirin. Yanî ti qanûn nîne jinê re bê. Qanûn dijî wê ye û şerîa îslamê jî heqê jinê nedayê de. Û tiştê dua jî malbat jî tesîr dike. Ev ku fikrê me yê mujtemeyî, ev fikrê muteterif ê ku qewqaek û daîrek ji xwe re simandiye, ew ew daîre ser adata ye, ser teqalîd ne berî sedê sala ye, ser dîn e hatiye avakirin. Çi kes dervî vê daîrê derdikeve wî îtîbar dikin fikrekî fikrî fikrekî muteterif. Erê. Teyib ez dixwazim çekî dî ji te bipirsim. بالنسبة أنا تقولت مثلا jin jin hene ew tehecuma mero dikin yan mafê mavê mafê xwe bi xwe nafikirin. Bi reya te çilo yani nesewî lifestyle e yan fikrekî muteterif e? Ez Ji ber wilo xelkî pê ditirsin. Nesewî ez dibînim ne teterruf e, ez dijî vê fikrê me. Ebeden ne fikrekî muteterrif e. Qediyek e, îmanayekî bi vê qediyê tê. Ji ber ku ev qediye dawa wekheviyê dike bêna zilam û pîrekê. Yanî ebeden îşê teterruf nîne. Lê dikarê nesewiyekê bibînê fikrê muteterrif bê. Dikarê yeke yekî lîberalî bibînê fikrê muteterrif bê. Dikarê yekî dînî bîne jî fikrê muteterrif bê. Lê nesewî bi xwe ne fikrekî muteterrif e. Bêhtirîn ku ew e. Te behs kir te got yanî challenge got got ez jî ez diwacihênim û xelk te nemor çê dikin lê ewanî hafiz didin min got ez istimrariyetê ez ji karê xwe bênim. Rast e tu berdewam bikê di karê xwe de ne wilo. Em çilo karin em vê ev fecwa ku di civaka me de heye yanî ev tirsa wana ji femînîsta û jina û ji dengê jinê û ji laşê jinê û her tiştê ku bi jinê ve girêdayî ku golo jê ditirsin mero çilo karê behsa vê fecwa ha bike ev feraxa ku çêbûye xisûsê jinê mero çilo karê behsa wê na bike mero çilo karê wê hel bike. Rastî jîn suala te zîn hebû. Suala te gelekî muhim û xweş e. Ev fecwa hatiye avakirin, ez karim terîqeke besît şerh kim. Ev fecwa hatiye avakirin ji mujtema bi xwe. Yanî wexta ev efkarê mujtemeyê zikûrî, ez dixwazim vê jî li vir de jî nuqtekê bo dihênim, efkarê zikûrî ew efkarên ne xas in bi zilam tenê, ez zeker, ne meqsûd e pê ez zeker. Gelek cara xelk çêdibe leno em mefahîmê nesewî xweşik fêm nakin. Fikrê zikûrî îhtîmal e tu jinikekê bibînê. Fikrî wê zikûrî be, îhtîmale zilamekî jî fikrî wê zikûrî be. Ev tedayiya ku mujtema kiriye, ser zilam kiriye û ser pîrekê jî kiriye. Yanî ev fecwe ji vir hatiye û tedayî ser zilam, ser pîrekê çêbûye. Lê her nisbene muxtelif çêbûne. Yanî ew tedayiya ku ser jinê hate kirin, bêhtirî nisbayê bêhtir bû ji tedayiya ji ser zilam hate kirin. Ez karim vê fecwe ji te şerh bikim li mujtema de ino jin du jin hene yek heyata xwe kenesewî dijî û jinek jî heyata xwe heyateke li mujtema de ke heyateke adî normal dijî ne nesewî. Ya ku normal dijî ji roja ku dest pê dest pê dike fêm dike ew sulta ebewî mewcûd e serî. Bav tehekumê pê dike, bira tehekumê bi qeraratê wê dike. Yanî heta hundir wê malê jî belek belkî ke gelek keçik îtîbar nekin ev sulta. Wexta birayê te bêjê te her xwarinê ji min çêke. Ev yan xwarin ez dixwazim saet saeta filanî xwarina min hezir be. Ev hed zat û sultek e. Wilo wilo hino hino heta keçik mezin dibe û bav tehekum bi qeraratê hemû dike. Heta dikê merhela zewacê. Çi dibe? Wexta ku tedexul nakin keçik nahise tiştekî xerîb e ino kesî tedexul min nekiriye. Rast e leno gelek cara keçikên hingî ev ev tedexul li ser wa dibe ev sulta ebewî dibe ji wan re tiştekî tewî bê wê nema karin. Mişkile li vir de ye ew mişkile. Fa wexta dikê emrekî mueyen emrê zewacê fa bavê wê dê zilam zilamê wê dibê bêje ew bedêla bav û bira dibê Dora wê dikemilê. Nahî û tê firotin bi navê mehr hate firotin xwe firot bi navê mehr û ehl jî wê firot. Lê wexta ez nesewî bim ez ê ne bavê min ne birayê min ne zilamê min karin tehekumê qeraratê min kin. Ez ê jiyaneke azad berdewam kim ez ê qeraratê xwe ez ê dim û ez karim sibe bixwînim ez fêdekê li vî mujtemeyê bikim. Ew her do ferq bênawa taban ferq wexta em biştexilin ferq gelekî mezin e. Mezin. Ew hatiye ji du sebeba ev fecwa ji du sebeba çêbûye. Sebebê wexta min gote te min li meqaleke xwe jî deynabû عندما تقف النساء ضد حرية النساء انه jin ضد mafê jinê ye. Felvir wext dixwe û ev fecwa mezin bê Fecwa dua eno em mujtema kin fikrî fikrê zikûrî ye. Fe tu nikarî zû bi zû wî qayîl ke vî tiştî. Belê gelekî xebera tê. Ez ez hem girê didim bi dîn jî û bi rastî ez bêtir ez girê didim bi bi terbiya mujtemayî bi waqayê me yî ku em em tê de dijiyan. Ne gelek xelk di civaka me de bi rastî xwe girê dane bi dînê îslamî ve. Ez dibînim hinek xelk hene belkî mulhid in jî û dizanî belkî dînê wan a tiştekî cuda bê jî lê ev tiştê ha hîn jî cem wana heye. Te berî pişkî te behsa tiştek gelekî xweş kir te got birayê wê jê dibêje rabe ji min şîvê çêke. Bes ji ber ku birayê wê nayê û bes ji ber ku zilam e yan bes ji ber ku zeker e fa silta xwe dibînê ya xwe de dibînê ku ji keçikê re ji keçikê re bêje ji keçikê re bêje her ji min şîvê çêke. Ev tişt dikeve cendera de wele na cender çi ye got karîbe behsa wê na bike şeklekî besît got em tev em karîbin fêm bikin em nîqaşekî ser çê bikin û tesîra wê na ser me çi ye. Rastî ev suala ku herî yanî hemû keçik û xort ê ku li sefha min nesewî ditabînin vê sualê gelkî ji min dikin. Cendera û çi ye ew Cinsewiyê, navê cinsewiyê jî tê naskirin. Gelek navê hene lê ew bin tarîfeke wê muheded heye eno ew wacibat mujtema ew wacibat kirine ji bo teqsîm bêna zilam û jinê bikin. Belê. Fa em jê bi erebî dibêjin new'a îctîmaî bes ji bo ku wadihtir be. Eno wacibat li ser zilam hene, wacibat li ser jinikê hene, edwarên nemetê ser zilam hene, edwarên nemetê ser jinikê hene. Fa û cendera jî ezîn muxtelife ser el cins. الجنس ew ixtîlafa biyolojî ye bêne zeker û unsa lê cendera ew edwarê nematî ê ku mujtema ava kiriye. Weke meselen edwarê nematî ez çilo karim ji te behsê kim bêhtir bidime xuyakirin. Meselen ti keçî. Vê tu xwarina birayê xwe hazir kê. Vê tu firaxa bişoy, tu hundirûyê malê kar kê, tu xanî melkes kê, tu zilamî îro vê tu li dervî malê kar bikê. Vê tu negirî, vê tu mehir ji keçikê re ji malbata keçikê re hazir bikî. Yanî ev cendera tesîra wê selbî ser zilam heye û ser pîrekê jî heye. Ser her du teref. Em carê em di nav ştalê de hingî jinik muttehide hingî jina Kurd muttehide hingî heqê hatiye xwarin em behsa zilama nakin bes ne mena wê nayê jî ta em behsa nesewiyê bikin ne mena wê na mehwerê tev bes jin e ne wilo em behsa zilama jî dikin ta ku em behsa gender dikin em dibêjin wala dixûtatê vê civakê ser mêrik jî heye dibêjin wala tu mêrikî ma tu divê tu mesrûfa malê tevî tirajiyê di û divê tu tu çi bike tu negirî ev mesela tu negirî eslan gelekî meselen çîke darê cid civaka me dizanî eno tu zilamî çênavê tu bigirî yan tu xortî çênavê tu bigirî ev tê de dimînê wilo xesta teyb ev zilam wê çilo meşarê xwe biterixêne wê rok were wê celta pê çêbê nikare yanî ez dibêjim wilo em jin em ji vî alî de piçkî dî mehzûztir in ji ber ku em difesqidênin em carna em digirîn gelek cara em digirîn em yani em dikarin va meşara vala bikin bes texta yani texta civakê ser zilam jî gelekî gelekî heye ji bo wilo ez gelekî qedir didim nesewiyê ji aliyê in wela wekhevî hebe û ji aliyê gender jî ino çiqas tiştekî muhim e ino yek wêna fêm bike. Temamen ez bi te re me û heta mezena li ştexaliya me de jî em bêjin ino em jin digirîn zilam jî digirîn jîn. Ev fikra nematiye hatiye naskirin ino zilam nagirî na zilam jî meşarî hene ehsasî hene ew jî karê bigirî weke jinê ta jin digirî tiştekî normal e zilamek bigirî lê ev tefkîra me yî mujtemeyê ev tefkîra zikûrî û dibêje ino ne tiştekî normal e wexta malbata keçikê meher ji zilam dixwaze ev yanî keça xwe jî difiroşin û ev jî tedayiyeke dijî zilam yanî cendera tedayiya wê li zilam heye û li pîrekê jî heye lê tedayiya wê nisebin nisbeta mezin ser jinê ye. Gelekî rast e. Teyb te behsa Me postek dît ser sefha te ya got meqalatê xwe tê didêne ya got karê xwe tê de belav dike. Te behsa unf menzilî kir ya got em gelekî dibînin û bi rastî berî çend saeta jî dîsa min dît û destpêka xeleka me de jî min got ino yanî nûçeyek gelekî nexweş ji me re hat ser ev jina got navê na Im Seyf e jinek jineke Sûrî ye li Tirkiyê dijî youtuber e û gelek mutabiînê hene bes muared bû ji unfa menzilî re û ji bo wilo rîsalek belav kir ser social media û taliya êna jî got ku ez ez muared dim ji unf re ev hereka hat kir. Taban bi şeklekî lifzî negot bes bi şeklekî reqemî gihand me got diaridê ji unf menzilî re. Ev tiştê hana jî te got in wela bûye mesat ji nare. Evna îşê wêna jî ji nesewiyê û cender heye yan nesewiyê û cendera jî va tiştê wilo bi kar tînin yan. Taban zîn eleqaka wê gelkî qewîn cendera û nesewiyê heye. Ev min tehqîq serê nivîsandibû. Fetra rastî fetra korona de û wexta hecr menzilî çêbû hecr sihhî xelk nema ders ketin hezir kamil hebû. Jin gelekî zilam û jin her du li malê de diman dernediketin fa unf çêbû. Heta li dewletê Ewropî ê ku qanûn bi jinê re ye jî unf li wa dewleta jî çêbû. Lê êm behsa bêhtir civaka me kir, behsa tehqîqê de behsa civakê kir bêhtir, civaka ku ez jê hatime. Ew unf ne bi dirûra unfeke cesedî bê yan lefzî bê. Lefzî û nefsî bê ne wilo. Karê îhanekê, karê iştixalîke nexweş, ev unfa li menzilî çê dibe, karê unfa iqtîsadî bê, unfa cesedî bê, lêdan bê, unfa cinsî bê. Yanî zilam xwe karê jina xwe iqtîsad bike. Iqtîsad ne bes tiyeke xerîb iqtîsad bike. Jina te wexta qebûl neke bi cins û tu xesb bike ser vê ser vî tiştî ev jî iqtîsab e. Ev jî newek ji unf menzilî ye. Fa eleqeyê bi cendera jî heye bi nesewiyetê jî heye. Eleqeyê bi cendera heye ji ber ku hatiye naskirin weke gomberîn hakêşter got. Eno zilam karî dervî malê ye, wexta zilam were malê nikarê karê malê bike. Fe ew û jina xwe gelekî wextekî zêde bi hev re bin wê mişkile çêbin. Lê wexta tu were terefekî dî ji va xelkê got meselen zilamê wa fikrî wa nesewîne, jin jî fikrê wa nesewîne. Yanî ev fetra hezir ew hecer sihî istiglal kirin ku muşareka efkarê xwe bikin, malbata xwe bêhtir bitewrênin û eleqeyê bi nesewiyetê jî heye ji ber ku gerek jin bikê astekê behsa vê înfê bike. Yanî wexta min tehqîq nivîsand min gelek rûpelên keçên Kurda û keçên Rojava min neşir kir û ez hacetî halatan me. Rastî min bawer nedikir halat gelek werin. Gelek hatin lê tiştê dua ê ku wilo me aciz kir bêhtir in ew tirsa cem van jina. Yanî jina ku ji mir behsê dikir belkî bêhtirî sê cara ji mir digot navê min zekir nebê, tefasîlê ku min ji te got zekir nebê. Fe daymen ew tirs cem wa hebû, ew haciz hebû in navê wa were zekirkirin. Ez bi hêvî me ino fikrê nesewî cem wa bitewirê û behsa vî tiştî bikin. Ne bes tenê wexta fetra hecir menzilî hecir menzilî xilas bû vî tiştî û vê tedayiyê bîr bikin. Gelekî rast e. Û ji ber lo jî dizanî min behsa min behsa emsêv çê kir yanî heta ku ne kurd be jî ev na jî em mîsalekî gelekî besît e ji nav weqa hezarê halatê ku em dibînin û ez gelekî ez qet hesim xita ku wela xelk ji te şandin û keçna ji te şand û jina ji te şand û naxwazin navê wana derkevin ji ber ku tirsin yanî ji tesîrekî selbî ji malbata wana ji derdora wana yanî ji xwe derdor gelekî dorê dilîze Eman hema cîranê me tişkî ser me nebêje, eman mala xaltîka me tişkî ser me nebêje, hevala me tiştekî ser me nebêje. Em daimen dihawilin yani في افضل افضل واحلى حلê em derkeve pêşiya xelkê bes nefsiyen ji me ne muhim em çi qeysî em şikestî ne nefsiyen em çi qeysî te'ban in bes eno bera xelk bifikirin eno umûrê me alî li alî. Ez bîna ev tiştekî gelekî xelet e û ev tiştekî gelekî mezin e û divê yek li serê gelekî jî bisekine. Di komenta de min tiştekî xwend de bi rastî ez piçkî ez ser sekin min ji bo lo çavê min piçkî çû binî. نظام مناغنا قال لك يخش كونت بس بيجي بالمناسبة فكرة المهر نفسها بتحكي انه لما يصير انفصال بين زوجين بغض النظر عن الأسباب ولكن إذا كانت المرأة ما زالت عذراء فيجب على المرأة إرجاع المهر للرجل شرعا لأن المهر هو ثمن عذريته. طيب ez piçkî dixwazim ez ser vê nuqtê bisekinim ji ber ku yani ez bi qey ji ekter qedayê go go nesewiye ser kar dike mefhûmê udriyê. Mehr ji bo uzriyeta keçikê tê dan eslan divê mehr hebe ya na û uzriyet di tib de ilmiyen tiştek navê uzriyet tune ye. Ez xwam ez xwam tişkî behsa vî mewduê ke ez zanim ino nîqaşa me de ev tişt nebû bes eger em karîbin behsê bikin ez ê gelekî kêfxweş bim. Ekîd ev bi rastî tiştekî gelekî sad me wexta ez bînim komênt ne wilo tên mixabin wexta tu dibêjî uzriyet mehr rebit dike manato tu sil'ekê difiroşî tu jin îtîbar dike jin Sil'eya tu wê difiroşî ev ti carî ne rast e. Jin ne sil'e ye û zilam jî ne ebîd e ku kar bike ji bo vê mehrê ji vê jinê re çî bike. Her du karin xwe ava kin pev re malekê ava kin. Tiştê dua û xeleta herî mezin ino em uzriyetê rebit kin bi xîşa bekar. Em zanin gelek jin hene xîşa away bekara nînin. Yanî ti eleqê bi her du tişta bi hev nîne ebeden. Yanî gelek gelek jin hene riyada dikin, balê dikin. Yanî ev jinê got vê karê dikin ezriya we çi? Lenu kar meselen balê direqisin, reqsa balê dikin yan riyada dikin. Yanî ezriyet ez nabînim tiştekî mirtebit dikarê û rebit dike bi mehr. Yanî wexta tu wilo rebit dikê manato tu îtîbar dikê jin sil'eyê dikarê Kengî tu bixwazê tu wê bifiroşî. Gelekî rast e. Ez xwam bes ez nuqtekî dîsa jî ez îdafe bikim ino gelek îşaat çêdibin, gelek tirs tên çandin di nava keçê me de û di nava xortê me de jî yanî ino çîk uzriye ji war kirine bu'bu. Yanî ino çênabin her tişt illa ev tiştê ha. Her tişt illa ev. Tu dikarî her tiştî bike di jiyanê de illa ev tiştê ha. Uzriyet û ferqa wê nav wê de û nav rîşa bikare de gelekî ferqekî şesa. Uzriyet xita ku tu cins bimersînê û li ewel car ebna eb navê na uzriyet e temam bi uzriyet xelas bû bes pêşa el bekare ew tiştekî ilmî ye ku em karîbin behsa wê nav bikin bes yanî eyen ken ez dibînim ino ne sebeb e û ne muberir e ino mero mehrê bi hala keçikê bigirê. تماما لأنه وقتا المجتمعاتي ما خورت ممارسات كي ممارسة جنسي بري زواجت كي لê keç ev weke tu dibêjî haciz cemê çêkirina nikarê tirsa wê ji vî tiştî ye. Ev tirs ji vê nuqteyê hatiye. Ino tê uzrî bê, tê zewicê, tê malbatekê avakê lê tu ne uzrî bê, tu mayî anis medel heyat li malê. Çû ser te. Lê ev tişt ti carî ne rast e. Û teşcî jî çêdibe ha ser xorta ino te tişkî wilo kir ya helal be ji te re tişkî wilo jî heye ev tişt gelkî me aciz dike ale fikra yanî ino tu tu mujtemeyî yanî ji dêvla ku tu tu yanî tu tiştekî tu baş û tu tiştekî îcabî û tu paqij tu di nava xelkê de biçin em nabêjin in wela neçin tiştekî wilo nekin eyşê me ji heyata xelkê tune ye xelk hurriyat in bes mesela ino mujteme vî tiştî promote dike cem xort in Bravo ji te re, tu di riya seh de yî, bes xwe ku keçikek muared bi ji tiştekî re, muared bû ji îxtîsabekî re, muared muared bû ji îtîdaekî cinsî re, keçik nikare behsa vî tiştî bike. Vê ana ez behs dikim wê bê wê lovê tevî deynin ser min. Walla tev tev sunceyê te bû û guş ji ber te ye û ev tiştê ha vê lom giş dikeve ser keçikê de. Keçik wê çi va gişa wê ser xwe rajiyê de. Wê çilo fikrê na bixeyrê. Wê xort çilo fikrî na bixeyrê tala me her kes cêr çepka dixe cêr be bravo ev tiştê hak. Wê çilo bisalihe. Zînoka ku min got ev dikeve bin benda sûretê nemetî. Ino zilam adî ye karê her tiştî bike lê jin nikare vî tiştî bike. Yanî heta û Yanî di terefa jî tedayî dibe. Tedayiya yekînê in wexta ez dibêjime kurê xwe meselen tu karê meselen tu bi kî re razê meselen gelek xort hene keçikê ku dixwazin bi wan razin têne malê cem wan normal e ji malbata wan re. Lê wexta keç vî tiştî dike yan keç nas dikin û keça we mucered hijêkirinê dike te dît dijî keçikê rabûn. Û nuqta duwayî xelet ino malbat li terefkî dijî te'dê jî xort dike, wexta nas dike ino heş keçikekê dike û pê re ye mudeke meselen mudeke zemenî baş dirêj te dît malbat dijî wî sekinî. Ê te pê re mayî mana tu bi xêrî te re jî bû. Wê wî wî xortî îcbar kin ino bi yeke dî bizewicê ku ehlî jê re ixtiyar kirine. Yeke ino ser ino qeraratî ehlî wî be. Li vir du cara tadayî tê kirin. Erê, bi rastî ev ev yanî ev mijarekî dû dirêjî hevdû ye û ez ê gelekî kêfxweş bim ku mirokê em bêtir em yanî em xelekekî xas ji bo vî mewduî çêkin ji ber ku yanî di pênc deqa de û deh deqa de em nikarin em bigihin netîcekî jê re. Û yanî ez dixwazim bes ez ji vê dekê bêjim ji bo ku rîsale xelet neyê fêmkirin ino îhtîrama me ekîd ji ediyana re heye û ekîd îhtîrama me ji edat û teqalîdê xelkê re heye bes em dibêjin ino çi qeys yanî dixotat ser keçikê jî hene çi qeys dixotat ser xort jî hene çi qeysî wek Rojda got sûretê nemitî got çêkirine ew bermeca mujtemaî got çêkirine çilo dexit dişekilê nê ser xelkê civaka me de. Ez gelekî spasiya te dikim Rojda û dixwazim pirsa talî jî ji te bikim ino tu çi dixwazî yani rîsala te çi ye ji vî karê te û tu çi dixwazî bigihînê civakê? Rastî wexta kesên ku nas dikin exlebê kesa ku nas dikin ez karê nesewî dikim fikra pêşî dikeve bala we de ino rîsala wî ew e ino kewkebekî dixwaze jina ji hal re. Rîsala min ew e wekhevî çêbe. Wekhevî bêna jin û zilam. Wekhevî ino Îro wacibat, hiqûqin hene, vê her do bikin hev re. Yanî yek ne bêhtirî êdî bê. Ez rîsalam ew e jî îno jin bikihê mafê xwe li cihê siyasî de, cihê iqtîsadî, ez direkizê min ser va her du nuqta li ino nuqtene gelekî muhim in û nihakê jî gelek jin wa dikine cihê siyasî de û iqtîsadî lê re'ya wa tesîr nake ser re'yê am û dewrekî gelkî muhim e ji dine wa. Ez dixwazim bikine ino cihna ku karîbin tesîrê ser re'yê am bikin, li qedayê muhim de muşareke bikin. Ez direkizênim bêhtir ser canbê îkonomî, iqtîsadî ino jin. Çi jina gunhakê hazir e mire jî ez pêvî me xwe qewîn kir, rîsala me ew e xwe qewîn kir li karê li beşa ekonomî de. Ji ber ku iqtisad ew e ê ku karê rastî texyîreke cezrî bike. Wexta ku ez bixwînim perêm çêbin, ez karîbim malekê ava kim, ez ê ne bi hacetê kesekî bim ku ser min serf bike. Fe ev nuqta herî muhim e û ev rîsaletam rîsala min jê ye. Gelek spas Roza, bi rastî ev Heger gotina erebî devê û ev cara min yekemîn ez derdikevime live heke kêmasî hebê qisura min gelekî jê ev dikim. Ti kêmasî tune bûn, bilaks ez gelekî kêfxweş bûm û yanî û tefeula ku çêbû, komentatê ku hatin û nîqaşa ku çêbû bêtir kêfa min anî û ez bi weqt ebeden nehestiyam ji ber ku yanî felen tiştekî nîqaşekî felen bena û xweş bû. Ez gelekî spasiya te dikim inu te tecrûba xwe yekemîn te bi me re çêkir û yanî ji min re jî tecrûbekî gelekî xweş bû. Ez bi hêvî min tu gelekî di kêfxweşiyê de bimînê û roj nexweştir li pêşiya te bin û tu bigihê rîsala. Şeva te bimîne xweş. Şeva te jî bimîne xweştir. Spasiya te dikim, spasiya magazîna Kurdî careke dî dikim. Ser çava Rojda. Bînerê me yê hêja û ezîz em hêvîne ku xeleka me bi dilê we bû. Bi rastî em gelekî bi dilê min bû ez nikarim ez vî tiştî ez veşêrim. Ez bi hêvî min bîn di kêf û xweşiyê de û em li bendî we ne sêşemba werê di xelekekî nû û mijarekî nû de. Êvar baş.